د بەردەوامیە چاڵەکیên navenda yasa de di dema vê dawiyê de êdî hejmareka workshop û çalakiyên din yên di derbarî çawaniya parastina şwênewarên Kurdî li devera Rojava tên encamdan. Li Hewlêrê jî û bi heman awayî workshopek ji bo kesên taybetmend û pispor di buwarê şwênewar de herwiha û çalakvanên sivîl jî hate encamdan da ku tê de awayên parastina şwênewarên Kurdî bêtir bêne berçavkirin. Yasa dixwast vê workshopê dest pê bike bi rengekî qanûnî bizanibe weke lûkulîna bike bizanibe ka heta çi merheleyî mesela xirakirina asara Rojavayê Kurdistanê, dizîkirina asara Rojavayê Kurdistanê yanî dixwast dest pê bike bi vî warî de. Di şeş salên derbasbûyî de gelek deverên şwênewarî li sertaserî Sûriyê hatine têkdan û hinên din jî wek xweman û cihên din jî heta aseka baş hatine parastin. Di nav wan de jî deverên Kurdî. Lewma daxwazî bêtir têkirin ku desalata xweseriya dîmokratîk erkê parastina van cihan bêtir li stûyê xwe bigire. دختين هذا بداخوا قالك حالتي تهريب شيء دبن قو تهريب شيء بوجي لو انا دقري جم اسيشا خسر يا رجعوا سر و دصلاتي قو ارشيف بكن صورة جوار بكرن رقم جوار دينن جبو نو نو ذاكرن وهر هري دولتك ديجي او كبلغيك جمع امكارن ذكرين جبو هبونا مهبل بدهان جهين شوينواري لدفرا كردستان سوريا هنا لێ هەتانها بە ئاواکی گەشتیاری ji ber rewşan nexweş neîne bikaranîn. Lê dibe ku di pêşerojê de bi awakî berfireh ji bo torîzman bênin bikaranîn. Ew tarîxa Kurdistana Rojava tev de ye ne ya desthilateke ne ya beşekî ji wî milletî ya her kesî ye weka gotî tarîxa Kurdistanê tev de ye. Ji ber welê em hêvîdarin bo her kesî ne desthilatê tenê. Ji xelkê re ew kesên gundî êl wê de ew kesên ê wî warî de kar dikin çîroka Kurdistanê biparêzin. Di çar salên vê dawiyê de bêtirê guftûgoyên Kurdan tenê duwarên eskerî û her wiha ewlehî de ne. Lewma pirsên wekû şwênewar û jîngeh û yên din jî êdî bi awakî berçav ve guhdan li wan nayê kirin. Şêrwan Mel Ibrahîm, Orient News, Hewlêr.